Silav roj baş hevanno hêvîdarım hûn herkes başin. Çend deqe deren ketim weşanê ji ber ku nûçeyên deqeyên dawî hebûn, nûçeyên lezgîn hebûn. Ez bawer dikim li Himsê teqînekî pir mezin çêbiye. Ka em binêrin mesele çi ye? Ez hema başê jî em dest bi meseleyên ew ê bikin. Mazlûm Ebdî çe Şamê hin agahiyên nû hene. Daxuyaniyê Mazlûm Ebdî hem li Tirkiye deng veda û hem jî li Şamê. Beyanata dawî ya Rêveberiya Şamê heye di derbarê gotinên Mazlûm Ebdî de. Ew jî li gorî xwe dixwaze hin tiştan yani derew derbixin. Lê em zanin ji ber zexta dewleta Tirkiyeyê rewş tam çawa ku ew dixwazin ne li gor dilê wan e. Li bajarê Himsê Sûriye teqînekî mezin çêbû mirî birîndar hene. Ajansa Nûçeyyan ya Sûriye Sana ragihand ku li bajarê Himsê di mizgeftekî de di camiyekî de teqîn çêbiye. Teqîn li mizgefta İmam Elî el Taha Wadî el Zehebê çêbiye. Di encamê de 3 kes mirine, 5 kes birîndar bûne. Ev agahiyên dawî ne. Di deqeyên pêşme de dibe ku hêjmar biguhere. Di vê naberê de hêzên İsraîlê vê serê de vera Til Ehmer ê gundewarê Quneydreyê topbaran kirin. Ew jî ji aliyê Sorê ve hatiye ragihandin. Saziya mafê mirovan ya Sor da zanîn ku li Til Ehmer bi 3 guleyên obûsan hatiye topbaran kirin. Lê di derbarê encamên vê bombebaranê de agahiyekî pir zêde bi dest neketiye. Daxuyaniya Donald Trump heye. Ew jî pir balkêş e. Eger Amerîka nebe, eger neçe ser Daişê yan jî rêxistinê tundrew wê rewşa dunyayê çawa bibe. Li Afrikayê anha rewş tam rezalet e. Ez nûçeyê ji were bixwînîmê. Mesela Trump dibêje me li Nîjeryayê li Daişê xistiye. Bînim ser ekranê. Li bendê bin di derbarê Şamê daxuyanî beyanatên Mazlûm Ebdî de tiştên dawî hene. Heyeta Mazlûm Ebdî diçe Şamê. Amerîka jî di dewrê de ye. Ji xwe Amerîka heta nekeve dewrê, Mazlûm Ebdî naçe Şamê. Yani bi tena serê xwe naçe. Muheqqeq di dewrê de Amerîka heye. Serokê Amerîkayê Donald Trump di şeva Krîsmasê de beyan kir ku wan li Nîjeryayê li Rojavayê Afrikayê li dijî Daişê operasyonekî mezin li darxistine. Trump dibêje ev operasyon tenê bi fermana wî, bi emrê wî pêk hatiye. Trump iddia dike ku Daişê li Nîjeryayê Xristiyanên bêguneh ji xwe re kirine hedef. Bi vî awayê baweke hovane ew kuştine. Trump di mesaja xwe de anî ziman ku wî berê şiyarî daye van çeteyan, lê goh nedanê, ji ber vê yekî hatine ceza kirin. Dibe me berê jî şiyarî dabû wan terorîstan. Eger dev ji serjêkirina Xristiyanan bernedin, ew ê berdêleke giran bidin, dibe doh bi şev jî berdêla giran dane. Trump teqez kir ku dibin serkirdayetiya wî de welatê wan yani Amerîka wê rê nede terorîzma İslamî ya radîkal bi ser bikeve. Wê her wiha ji bo artêşa Amerîkayê dua kir, sersal li her kesî pîroz kir. Trump bawekî pir balkêş mîne ku henekê xwe bike dibêje ez sersala terorîstê ku hatine kuştin sersala wan jî pîroz dikim. Olsa henekê xwe jî dike. Ez kuştina Xristiyanan dibê qebûl nakim. Qebûl nakim. Ji ber vê yekê ev rêxistinên ku Xristiyanan ji xwe re dikin armanc eger bidome dibe eger wan fealiyetê xwe ên terorîstî bidomînin em ê tim êriş bikin em ê wan ji holê rakin dibêje Donald Trump. Li Sudanê heftê û sê jin 29 zarokên keç dîl hatine girtin. Ew jî mesela bûyerekê dine rêxistinên weke Daişê ne dikevin nava însanan, însanan direvînin. Mesela rêxistinek heye bi navê hêzên piştgiriya lezgîn. Li Sudanê 29 zarokên keç û heftê û sê jin revandine. Tora doktorên serbixwe yên Sudanê di daxuyaniyekê de beyan kir, hêzên piştgiriya lezgîn heftê û sê jin 29 keçan li Mucedella Rojavayê Kordafonê dîl girtine, esîr girtine. Sebep çi ye? Hêzên piştgiriya lezgîn dibêjin ev xizin û eqrebayê wan kesan e ên endamên artêşa Sûriye. Yani tu endamê artêşa pardon ne Sûriye, Sudan. Tu endamê artêşa Sudanê bî xizm û eqrebayê te dikarin esîr werin girtin, dîl werin girtin.
Ev tora doktoran daha ketiye nava lêgerînekî ka çawa bikarin ve însan rizgar bikin, çawa bikarin mafyan biparêzin. Tora doktoran da zanîn ku jin û zarokên bi darê zorê hatine derxistin, di nava şert û mercên gelekî xirab dane vê gavê. Bang li netewek wî kir, bang li rêxistinên navdewletî û heremî kirin, berpirsiyariyê xwe bi cih bînin, zextê bidin ser hêzên piştgiriya lezgîn, da ku van binpêkirina rawestînin, parastina sivîlan bi taybetî ya jin û zarokan bixin bin garantiyê. Bi vî şeklî herkes li gorî hişê xwe, li gorî mêjiyê xwe rabe jin û zarokên bêguneh birevîne. Jin û zarokên bêguneh jî tune ne. Yani herkes li gorî xwe bêguneh e. Yani ew ne karê wan e ku edaletê pêk bînin, kî sûcdar e, kî ne sûcdar e, kî xizm û eqrebayî kî ye, li gorî dilê xwe însanan birevînin. İnsanên sûcdar û bêguneh tune ye. Heqê kesî tune tu însanekî birevîne. Heval nû em bidomînin, Mazlûm Ebdî wê biçe Şamê, ev jî nûçeyekê nû ye. Heta beriya niha jî neda dizanîn. Çima diçe Şamê? Ji ber ku Şam niha van rojên dawiyê zêdetir dibin kontrola dewleta Tirkiyeyê de ye. Mazlûm Ebdî tiştekî dibêje, dibe me li hev kiriye bi heyeta Şamê re, ew derdikevin dibêjin na, tiştekî wisa tune ye. Çima? Li ser telefonên rayedarên dewleta Tirkiye radibin beyanatan didin. Hevan her tişt baş e, deng, dîmen. Dîmen ez zanim tîpsizekî ye, lê deng baş be temam e. Hûn her hebin mala we ava. Ez hema van, ez dibêjim qey nûçeyên girîng in, vana dikarin qedera me tayin bikin. Ev nûçeyên ku ez yana ji we re pêşkêş bikim. Hûn her hebin. Gelek spas dikim. Necla Ahmed, Rıza Çiçekli, nava gul û sosinan de bin hûn. Berdevkê çapemeniyê Qesedê Ferhat Şamî diyar kir ku fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî beriya serê salê wê biçe serdana Şamê û got tekildarê entegrasyona Qesedê ya nava artêşa Sûriyê ew ê bigêjin lehevkirinekî, lehevhatinekî. Napaş ez ê ji we re bêjim lehevkirin û lehevhatin çêbiye çê nebiye. Berdevkê çapemeniya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Ferhat Şamî hevpeyvînekî daye televizyona El Arabiya ya Suudî Erebistanê terheqê hevdîtinên ku di çarçoveya peymana dehê adarê de navbera rêveberiya xweser a Bakur Rojdatê Sûriyê û hikûmeta demkiya Sûriyê de didomin nirxandin, Şamî diyar kir fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî beriya serê salê wê biçe serdana Şamê. Belkî îro jî çûye. Tekildarê mijara ku Qesedê divê entegrê artêşa Sûriyê bibe, em hemfikir in bi Sûriyê re. Tekildarê vê yekê bi Şamê re halên me ên hevbeş, hevpar çêbûne, dibêje Ferhat Şamî. Mesela fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî jî wê rojê tiştekî di vê çarçovê de gotibû, beyan kiribû wan bi Şamê re li ser yekkirina hêzên eskerî li hev kiriye. Wekî din çi gotibû? Karmend, memûrên rêveberiya Xweser wê bibin karmend memûrên hikûmeta Şamê ê dewletê. Neyê hikûmetê ê dewletê. Hikûmet tiştekî cuda ye. Hikûmet tê û diçe ama karmendên dewletê gotina herî rast e. Li gorî medyaya Rojavayê Kurdistanê fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî di derbarê danûstandinên bi hikûmeta Sûriyê re di konferansekî de axifiye. Min jî dengê wê konferansê bihîst, gelekî qelebalık bû, ez nikarim bi we re parve bikim, ya baş mirov gotinê wî hilbijêre ji we re bibêje baştir e. Mazlûm Ebdî dibêje em bi Şamê re gihîştine mantiqekê têgihîştinekê hevbeş. Ji bo çi? Ji bo yekkirina hêzên leşkerî baweyekê ku di berjewendiyên hemiyan de be. Hem berjewendiyên Kurdan de hem berjewendiyên milletên Sûriyê de. Deryên sînorî çavkaniyê xwezayî wê çawa bibin. Çavkaniyê xwezayî yani petrol yani. Mazlûm Ebdî destnîşan kir wan li ser deryên sînorî û çavkaniyên xwezayî
گفتگو کرنه لگوری داخویانی عبدی دا آواکرنا نیرنه که هفبش آب شامی ره یا دا درباره دریه سینور سامان چافکانین خوازایده بشکتنه کی بربچاف هیه وکی دن لسر شوازا رو برنا ولید جی نیرنه خانین زمان چه گوتنه؟ چاره سریه داوی لسوریه دوی نه ناوندی به دولت ترکی دین دبه گوتنا کو مگوتیه هم شام هم دولت ترکی دلارزه یعنی ده حجه تماما جبر گوتنی مازوم عبدینه وقتی باسا گوتنا نه ناوندی بونه دیگه باسا پاروکرنه که عادل یا دهاتا پترولی و دری سینوران دیگه دما کو دبیجه هزامه آسایش وکه کومی لرهبریا خسر به گوتنی مازوم عبدی دلارزینه هم دولت ترکیه هم شامه گوتنه کی دن جی هيا كيف هم برجيرانای قصده وکه بشکی گرینگی ارتشا سوریه یا نو اوی کاره به لهر دری سوریه لهمبر تروریزم تب کوشه گوتنه کی دنیا مازوم عبدی یه پیجه وکه یکینه که تایبت به بشکی ارتشا نو آ سوریه نه مثلا گوتنی مازوم عبدی همی درواندنه یعنی درو دردخن دبیجه نراسته مازوم عبدی جبر خوا درد خواندشتانه که من در جبر خوا درد خیام نه وید چه شامه شخوا وسا نبه لهفکرن چه نابه yani ne mümküne yani piştivi saate luguri mantıqa devleta Türkiye kes nikare bemeşe Türkiye tişte kudxwaze ma mümküne pek vere na ne mümküne tu keseki kabullaki yani henek de bejin xun bavece çoki xun bavece çoki ji bavece naveji bavece stuji yani mırın her mırine tu jbu fizikmen takekes nemri tu amade tamamen neteweki bikuji juhole raki yani tu dibêjî fizikmen em nemirin bila netew juhole rabe tişte ku devleta Tirkiye dixwaze bi her awayî kuştina te ye mesela vebjêrkekî datîne pêşiya te yani du rêyan datîne pêşiya te dibe tu weke takekes eger bijî tu tercih bikî netewa te em muheqeq jolê radikin ama tu bixwazî weke netew illah bijî li vê dunyayê em yek însanekî ji we sağ nahêlin yani ew ne mümkün e îdî hevano maye ser we hûn weke netew dixwazin bimînin yan hûn dixwazin netewa Kurd ji holê rakin weke şexs li vê dunyayê bijîn li vê dunyayê jî şansê wê jiyanê ji we re bêjim hinekî we salekî ye hinekî we 5 sal e hinekî we 20 sal e hûn ê bi ecelê xwe her bimirin însanekî heftê salî wê heta kengê bijî yani ji bo ku li vê dunyayê 5 salê din bijî yan jî însanekî 5 salî sibê jî dikare bimire 20 salê din jî dikare bimire ama ji bo ferd li dunyayê bimînin em nikarin netewekî bi temamî ji holê rakin çi dibe bila bibe dünya xirab be jî ez tim dibêjim netewa Kurd weke hebûn bikeve bin garantiya netewên yekbûyî qada nav netewê de nebe nabe devleta Tirkiye êriştike însanan dikujîne însanan dikuje ew dî dibe nasnama devleta Tirkiye ew dünyaya ku li Tirkan dinêre di dema êrişkirina ser me de ew dünya bila tune bibe heqeten ya dünya wilme binêre yani Tirkiye jî êrişê ser rojava dike ew rojava jî yani hûn zanin rojavayekî çawa ye pêşî li Daişê girtiye rojava nebiya niha Daîş li her derê Ewropayê di vê Krîsmûsê de di vê Noelê de ser û bin bikire Ewropayê û paşê jî tên bêdeng dimînin û Tirkan berdin ser me paşê Tirk jî radibin dibêjin nizanim em biran e û nizanim em çin e û nizanim pêvajo ye û felan û bêvan bi vî şeklî nabe Mustafa Karasu jî di vê çarçovê de hin tiştan dibêje doh axifiye doh bi şev Mustafa Karasu axifiye ez ê qismekî axaftina wî ya di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bi we re parve bikim niha
Hevan no Mazlum Abdî di derbarê Siberoja Karmendê Rêveberiya Xweser de peyamekî zelal daye dibêje mafê hemû karmendan parastî ye. Memûrên eger hûn li Rojavayê Kurdistanê memûr bin, karmend bin, maaşê we êdî ji aliyê dewleta Sûriyê ve tê dayîn hûn dibin garantiyê dane. Ne mesele ye? Yani kes ji we ji kar navêje piştî vê lehevkirinê. Mazlum Abdî dibêje di Siberojê de karmendê Rêveberiya Xweser wê bibin karmendên fermî yên dewleta Sûriyê. Wekî din balkişan ser wê yekê ku gihîştina çareseriyekê destûrî ya ku hemû Sûriye yani milletên Sûriye li xwe digire dem dixwaze. Lê li ser mijarê bingehîn aniha ew gihîştine mantiqekî hevbeş. Yani çareseriyekê destûrî ya ku hemû Sûriyeyê li xwe bigire divê vaya dem dixwaze. Ama pêşta li ser hin xelan lehevkirine. Hikûmeta Şamiyê derketiye dibêje me bi qesedê re lehev nekiriye mesela. Ez vê jî hema bînim ser ekranê bila were zanîn, bila bibe îbret. Yani mîna ku em lavê wan dikin mîna ku me lavê wan kiriye ew dibêjin me lehev nekiriye. Ya we lehev nekiribin nekiriye. Yani tiştî ku Kurd wan da bikin tunê ye piştî vê saetê. 14 sala Rêveberiya Xweser heye, bütçeya Rojavayê Kurdistanê heye, ez niha paşê ji we re pêşkêş dikim. Milyar û nîv zêdetir bütçeya Rojavayê Kurdistanê heye. Ji petrolê qezenç dike, ji deriyê sînor qezenç dike. Aha ji we re bînim pêşkêş bikim. Rojavayê Kurdistanê perê xwe ji Kurdê digire hemî yek bi yek venaşêre. Hemiya dibêje. Pir xweş dibêje hem jî. Dahata Rojavayê Kurdistanê ez ê hemiya ji we re bêjim. Erê hevanno. Rewşa we jî baş e hevanno. Ez dixwazim û peyaman binivîsînin. Evê ji xwe min berhev kiriye. Yani ev aboriya Rojavayê Kurdistanê mihîm e. Pir şeffaf e. Hevalê me ê rêveberên aborî ên Rojavayê Kurdistanê pir vêkirî tiştan dibêjin. Perê wan ji Kudretê çawa xerj kirine deqekî. Tamam. Ne mesele? Min ji xwe min ji we re aniye. Ji Anhayê de derketiya tiştekî veşartî ne yani. Bi vî şiklê ez ana nûçeya derewandinê hevanno. Ya Rêveberiya Şamê ji we re pêşkêş bikim. Wezareta Karê Derve ya Sûriye ragihand ku danûstandinên bi hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê re tu encamekê berbiçav bi xwe re neaniye û Qesedê bi wê yekê sûcbar kir mijara diyalogê ji bo menfaetên xwe yê medyayî bikartîne. Hele binêrin. Berpirsekî Wezareta Karê Derve ya Sûriye ji Ajansa Fermî Sanayê re axivî bersiv da daxuyaniyên fermandarê giştî yê Qesedê Mazlum Abdî. Abdî doh ragihandibû ku diyaloga bi Şamê re ranewestiyaye, didome, peymana ku bi Serokkomarê Sûriyeyê demkî Ehmed El-Şara re hatiye îmzekirin jî demeke diyarkirî jê re nehatiye eyarkirin. Abdî her wiha teqez kiribû ku nêrîna wan ya ji bo siberoja Sûriyê li ser esasê pergaleke nenavendîbûnê ye. Parvekirina desthilatê ye. Baş e? Wextê ku tu petrolê belav dikî dibê tu yani parve bikî dibê tu desthilatê jî parve bikî. Yani hikûmet, yani artêş, yani cî hukumdarî. Wisa ye, edet wisa ye. Yani vana mesela çi dibêje? Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Sûriyê diyar kir ku axaftina li ser yêkkirina saziyan li Rojavayê Kurdistanê tenê di çarçoveya daxuyaniyên teorîk de maye.
tu gavekî pratik nehatine avêtin. Vî rayedarî ragihand, ev yek şik û gomana li ser ciddiyeta pêbendbûna bi peymana dehê adarê re çê dike. Yani şik û gumana me li ser qesedê heye ku girêdayî peymana dehê adarê ne. Wisa dibêje. Vî rayedarî wekî din çi gotiye? Daxuyaniyên Qesedê yên ku dibêjin petrol milkê hemû Sûriyeyan e, heta ku petrol dibin kontrola saziyên dewletê de nebe, gelîra wî, dihata wê nekeve bütçeya giştî ya Sûriyê, wateya vê daxuyaniyê tune ye. Baweriyê jî nade me. Yani mazlum adî çi qas bibêje petrola me milkê hemî Sûriyeyan jî ye, dibe em perîwî bibînin. Çavkaniyekî teqez kir ku axaftina li ser nêzîkbûna nêrînên bê rêkeftinên fermî kenê mehat dibe em dixwazin perîwî bibînin. Yani ji bo tu bikarî bibî xwediyê petrola Rojavayê Kurdistanê, divê tu bikarîbî hikûmdariya li Sûriyê, hikûmeta li Sûriyê bi Kurdan re par vebî. Yani çima Kurd petrola axa bidin te mesela, çima bidin te? Dewlemendiya xwe çima bi te re par vebike? Te çi bi wan re par vekiriye? Te destûra bingehî de heqê Kurdan, mafê Kurdan, navê Kurdan xistiye? Na. Rêveberiya hikûmetê de Kurd hene, yani Kurd xwedî biryarin, xwedî qirarin? Na. Çima petrol bidim te? û ser de jî dibe ji deriyê sînor tu çi qezenç dikî wî jî bide min. Allah Allah. Balkêş. Na. Nade. Ji ber vê hevanno em hema bidomînin wekî din çi dibêje? Berpirsê Wezîreta Karê Derve ya Sûriyeyê daxife ya. Yani ne kesekî ji rêzê ye. Dibêje axaftina li ser nêzîkbûna nêrînan, Mazlûm Abdî gotibû êdî em nêzê hev bûne, bê rêkeftinên fermî û demdirêjkirina ke diyarkirî bi cîhanînê bê qîmet e. Yani gotinek tevlihev e. Yani dibêje Mazlûm Abdî çi qas bibêje ku me li ser hin nêrînên hevbeş me li hev kiriye jî, dibe heta tarîxeke diyarkirî tune be. Heta saeta wî tune be. Heta di pratikî de pêk ne dibe em bawer nakin. Şamê rexne li mantiqa Qesedê ya ji bo nenavendîbûnê girtiye. Wekî gefekî li ser yeketiya dewletê pênasê dike. Her cara ku Kurd rêveberiya Xweser dibêjin pergala nenavendîbûnê, ew viya weke tehdît dibînin. Binêre cara yekemê heqeten îtiraf kiriye. Mesela ji gotinê wisa hez dikim. Vekirî dibêje. Yani mantıqa Qesedê, ew teoriya Qesedê ya ji bo pergala nenavendîbûnê rexne dike, gefekî, wekî gefekî dibîne li ser yeketiya dewletê. Dibêje pêşniyaza niha ya nenavendîbûnê ji çarçoveya îdarî derdikeve, ber bi nenavendîbûna siyasî û ewlehiyê ve diçe, ev yek gefê li yeketiya dewletê dixwe. Veya aqlê dewleta Tirkiye daye wan. Yani dibêje di aliyê îdarî da binêre pêşniyaza niha nenavendîbûnê îdarî çi ye? Li hereman. Yani tu xweseriyekî didî hereman, herkes xwe bi xwe rêva dibe. Dibe eger evaya çê bibe, hêdî ber bi siyasî ve jî diçe. Yani tu yê li Rojavayê Kurdistanê sibê du sibe, eger tu niha sazî û komeleyê xwe ê heremî saz bikî, tu bi xwe xwe rêve bibî, meclisên şaredariyan falan eger tu bi xwe rêve bibî, sibê du sibe tu yê îdareyekî siyasî jî bixwazî. Ew çi ye? Ew jî hikûmet e. Tu yê bibêjî ez ê hilbijartina çê bikim li herêma xwe, ez ê serokwezîrê xwe hilbijêrim mîna Başûrê Kurdistanê. Divê tirsa me ew e ku daxwazê te zêde bibin. Ji bo wî ev jî hêdî ber bi perçebûnê ve diçe. Dibe em vê yekî dizanin. Ev aqlê ku ana vana dibêje ji dewleta Tirkiye hatiye. Çavkaniyê wî dewleta Tirkiye.
Na ber bi perçebûnê ve biçê jî, mesela Aldar Xelîl tiştekî girîng gotibû hevanno, perçebûn tiştekî pir xirab nine. Yani Sûriye ber bi perçebûnê ve diçe. Na eger em nizanibin bi hev re bijîn, eger mafê me ne weke hev be, ne tenê Sûriye, dewleta Tirkiye jî mehkûmê perçebûnê ye. Muhakkak perçe dibe. Çima tabû ye? Çima perçe nebe mesela? Tu min nas nekî, ez jî te nas nakim, wê demê em ji hev cuda dibin. Ha, tu dibêjî hêza me heye te dikujim, em dîsa vedigerin tên ser tehdîtê. Yani tu bi min re nebî, tu xwe tunênekî ez te dikujim. Ya ji xwe şerê me pêncî sala ji bo çi bû? Ji bo vê bû. Ji bo ev tehdît fasafîson e. Tüm mana xwe tuneye. Tüm mana wî tuneye. Aniha hala hazır em li ku derê em şertekî datînin pêşiya van dewletên desthilatdar. Serdest. Destûra bingehîn de em hene tunene. Tamam. Wî çaxê tere xatirê te yani. Xilas. Dawa me ev e. Pir hêsan e yani dawa me. Dawekî pir tevlihev ku merû bibêje ez dikarim çareser bikim ji bo çareseriyê aqil lazim e. Qet tu aqil lizûm nake. Medeniyet bes e ji bo çareseriyê doza Kurd. Rast e ne rast e? Yani mesela çi aqil lazim e ji bo çareseriyê doza Kurd? Tu aqilekî icap nake. Medenî bî, tu milletan weke hev bibînî, hek, hukuk, adalet weke hev bibînî, tu problem tune ye. Bi qasê vê yekê basît, êsan tiştekî tune ye. Ha tu bibêjî ez serdestim, tu bindestî, ew îş zehmet dibe. Îdî wî demê tu bi hezaran civîn çêbikî jî çareser nabe. Çünkü tu dibêjî ev kompîtör komple bila ya me be, bila telefoniya te be, ez dibêjim na, bila kompîtöriyê me her duya be, filan saetê ez bikarbînim, ev filan saetê ye. Wê demê tu bi hezaran civîn çêbikî jî ji navgerî derbikevî. Tu wextê bêjî wekhevî, hêsan ji nav derdikevî. Weke parvekirina erde li birayan. Ya hevan na. Wezareta Karayê Derve ya Sûriye hebûna hêzên çekdarî li dervê çarçoveyê artêşa Sûriye ret kir. Ya ji we re bêjim vaya muhîm e, ez zû bixwînim bê şîrove. Şamê rexne li têgihîştina Qesedê ya ji bo nenavendîbûnê girt. Ew wekî gefekî li ser yekîtiya dewletê pênasê kir. Rayadarê Wezaretê her wiha anî ziman pêşniyaza niha ya nenavendîbûnê ji çarçoveya îdarî derdikeve ber bi nenavendîbûna siyasî û ewlehiyê ve diçe. Ev yek gefê li ser yekîtiya dewletê dixwe. Wezareta Karayê Derve ya Sûriye hebûna hêzên çekdarî li dervê çarçoveya artêşa fermî ya Sûriye red kir, got axaftina li ser lihevkirinan bi hebûna pêkhateyên çekdar yên li dervê artêşa Sûriye û xwedî fermandariyên serbixwe pêwendiyên derve re nayîne cem hev. Yani em qebûl nakin. Merû çi wat dikare şîrove bike ji bo ji nav derbikeve van gotinê wan? Mesela hebûna pêkhateyên çekdar yên li dervê artêşa Sûriye qesta wan tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê bi awayekî yekîne, sê yekîne hebû me got. Ew yek jî hêza asayişî ku li Rojavayê Kurdistanê dimîne. Tişta ku ew red dikin hebûna hêza asayişê li Rojavayê Kurdistanê ye. Yani tu hêzekî çekdar dervê artêşa Sûriyê vê nemîne. Yani tu nikarî xwedî fermandariyê serbixwebî. Behsa YPJ jî dike. Ne YPJ qebûl dikin, ne asayişa herêmî qebûl dikin, ne jî Qesedê wekî yekîneyên taybet xwedî fermandariyên cuda qebûl dikin. Wana aqlê ku dewleta Tirkiye daye wan dîsa ew e, di vê derê de merû dibîne eger ev mantiq bidome, diyaloga di navbera Şam û Reveberiya Xweser de mirîye. Ne xitimiye jî, mirîye. Yani bi vî şeklî nabe. Bi vî şeklî nabe. Kontrola yekalî ya Qesedê ya li ser deriyên sînorî mesela, weke karta danûstandinê bi nav kir, ev yek li dijî prensîbên serweriya niştimanî ye. Mesela xwe dikin xwediyê niştiman, xwe dikin xwediyê Sûriye û ji xwe re prensîp datînin û dibêjin eger tu sînoran kontrol bikî veya derveyî prensîbê serweriya niştimanî ye.
Yani serveriya niştimani ulusal egemenlik. Yani tu hakimi her derê bî weke ulus. Baş e? Kontrola yekalî ya Qesedê ya li ser deriyê Sînor. Na em bikin nekin kontrola yekalî. Wallahî pir zehmet e hevan na. Bi van însana re, bi vê mantiqê re merû li hev bike pir zehmet e. Mazlûm Abdî wê diçe Şamê, yani ez bawer nakim ji vê mantiqê tiştekî derxin. Ajansa Reutersê jî destpêka mehê ragihandibû ku berpirsên Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê û Amerîkayê hewl didin bêriya dawiya salê Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bikin. Ma sê roj. Li gorî nûçeyê Şamê pêşniyaz kiriye ku 50,000 şervanên Qesedê li ser yekîneyên sereke çend lîwayên piçûk werin belav kirin bi şertekî ku fermandariya beşekî wan di destê Şamê da be. Türkiye jî şiyarî dabû ku sebra wan nemaye. Erê Hakan Fidan Efendî, sebra te nemaye. Sebra xwe dikare çawa derbixe Hakan Fidan? Mesela vaya ilmiye jora dibêjim ha. Mesela Hakan Fidan wextê ku dibe ya Yaşar Güler, sebra me nemaye. Carekî min psikologek godar kiribû, wextê ku sebra te nemaye pir dikevî stresê, tu çi diywarekî beton dibînî, diywarê kevir baştir e. Diçî ber diywarê kevir û çi qas dikarî serê xwe li wî kevirê didî. Çi qas dikarî lê didî heta ku xûn hat ji serê te. Tu wextê êşa serê xwe a wî xûnê tu tam hîs bikî, wê demê ew sebra te derbas dibe. Ji ber vê pêşniyaza min li Yaşar Güler û Hakan Fidan ew e biçin diywarekî kevirîn bibînin. Diywarê kevir pir nikarin bibînin ji ber ku li Tirkiyeyê dî nemaye. Her tişt biye beton. Binêrin plastîk û hesin nabe. Gerek diywarekî ya beton be ya kevir be. Kevir baştir e. Ji ber ku gincir ye. İja wextê diywarê kevir nebînin, diywarê beton û dikarin jê re bêjin bila biçin serê xwe lêxin. Sebra wan tê. Wê demê çêbûna Rojavayê Kurdistanê pir li wan nabe derd. Problema cîranê me Tirk ew in, çareseriya me a tibbî a ilmî jî heye ji bo însanê ku sebra wan nemabe. Hevan no. Em binêrin alimên Kurd çi dibêjin? Na a Mazlûm Abdî temam e hevan. Ew na çe Şamê vê êvarê belkî çûbe. Ji ber ku Mazlûm Abdî wextê diçe Şamê hevdîtina xwe çê dike bi navbengkariya Amerîkayê ve digere dibêje em çûne Şamê. Belkî na îro çûye jî. Ne mesele. Em ana behsa alimên Kurdî bikin. Rojnamevan maşallah dekak bu wan ra hevpeyvîn çêkiriye. Ez hema bu ara parve bikim hevan. Paşê jî Mustafa Karasû heye. Çend gotinan ez ê behsê wî jî bikim. Ka em binêrin di jargonên tevgera Kurd de, yani Partiya Karkerên Kurdistanê de guherîn çêbûne, çê nebûne. Partiya Karkerên Kurdistanê ku xwe fesih kiriye, lê biryarê xwe pêk nayîne. Heta ku Öcalan neyê berdan, biryarê xwe pêk nayîne di pratikî de. Ka em binêrin helwesta wan li hember dewleta Tirkiyê guheriye, ne guheriye. Ew jî muhîm e ne? Li Amedê, paytexta Kurdistanê, Kongreya Asayiya Federasyona Lêkolînên İslamî ya Mezopotamyayê hate saskirin. Miyafed jê ra dibêjin. Di kongrê de pêvajoyê aştiyê, çareseriya pirsgirêka Kurd, beriyên aştiyan çawa dikare çê bibe, derkete pêş di wê kongrê de. Mela tevlî bûn, Seyda Alim tevlî bûn. Balkişan di ser wê yekê ku li gorî İslamê Türk xwedî çi heqî bin divê Kurd jî xwedî wan mafam bin. Dewlet mecbûr e van mafê Kurdan nas bike. Yek ji daxwazên sereke jî perwerdeya bi zimanê Kurdî bû. Hevserokên Dem Partî jî hatin tevlî wê kongrê bûn. Zanyarên olî ên naskirî ji gelek bajar û navçeyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatin Amedê di wê kongrê de ciyê xwe girtin. Yê ku firsen dîtin derketin axifîn, firsen nedîtin bi hevalê xwe fikrê xwe dan gotin. Yan jî fikrên hevbeş derketin.
Seydayê Xelatî jî yek ji wan melayan bû ku li derdora Bitlisê gelekî tên askirin. Na hê jî tên askirin. Em dema niha bikarbînin. Em bêjin yek ji wan aliman e, melayan e ku ji li derdora Bitlisê gelekî tên askirin. Li gorî gotina wî çi qasî guh bidin ola Îslamê wê pêvajoyê aştî ew qasî zû biçe serî. û pirsgirêka Kurdan jî wê ew qas bi hêsanî çareser bibe eger em weke her du millet Tirk û Kurd em guh bidin Îslamê. Ev jî pêşniyaza wî ye. Tabii İslam kavimlerin çawa çareser dike. Zanyarê Olî Seydxanê Xelatî jî diyar kir ku di Îslamê de cudakariya netewan tune ye. Gelên cîhanê yên ku xwedî dewletin ji kîra çi hebe ji Kurdan re jî eyn tiştî heye. Yani Kurd serbest e. Mafê wî ye ku dewleta xwe çêbike yan çêneke. Wekî dewleta Tirkan, wekî ya Faristan, wekî ya Ereban. Wekî dewleta İngilîzan, wekî dewleta Fransîyan. Milletê Kurd xwedî wî heqiye ku bi qasî wan bikaribe qedera xwe bi xwe tayin bike. Dewleta xwe çêke yan çêneke. Ew gelên cîhanê, neteweyên cîhanê çi maf, çi heq ji wan re hebe, ji Kurdan re jî heye. Mafê jiyanê, mafê perwerdeyiyê, mafê çêkirina dewletê, mafê eskerî. Ji kêra çi maf hebe, li gorî dînê İslamî ji Kurdan re jî ew maf heye. Di kongrede mijara serekê ya zanyarên Olî pêvajoyê aştî û çareseriya doza Kurdan a birayên İslamî bû. Heqeten biriya İslamî mirov çawa dikare vê dawa Kurd safî bike? Em rojekê alimekî bigirin, ez merex dikim. Di nava temaşevanê min de alim zanyarên Olî ola İslamî eger hebin, ez pir bi kêfxweşî mamoste we pêşwazî dikim. Ez dixwazim xwe bigînim we lê tekîlî çawa çêdibe li ser X'ê, li ser Instagram ya jî Facebookê eger hûn ji ber re peyam bişînin, li gorî ola İslamê ev dawa Kurd çawa dikare çareser bibe, ez pir dixwazim we bikim mîvan. Ev jî bila hebe. Divê mirov ji ber Kurdayetiyê neyê girtin. Tabii veya ez tim dibêjim. Dawa Kurd, parastina Kurd tu car dibe nebe sebebê sûç. Vayê jî Mele Saîd dibêje. Mele Saîd balk şandiye ser wekheviye. Binêrin. Ji Tirkekî re çi lazim be ji Kurdekî re jî ew lazim e. Divê mirov ji ber Kurdîtiyê neyê girtin. Ka ji Tirkekî re çi lazim be ji Kurdekî re jî ew tişt lazim e. Em însanin. Dibistana wî heye, hêza wî, quweta wî eskerî heye, milkê wî heye, dewleta wî heye. Ew maf ji Kurdan re jî lazim e. Mele Reşîd çi dibêje? Mele Reşîdê Geverî. Ew jî bang li dewletê dike, dibêje lazim e ku dewlet gavan bavêje. Divê dewlet dev ji dijminatiyê li hember Kurdan berde. Federasyona Lêkolînên İslamî ya Mezopotamya Miya Feth tevahiya bajar navçeyên Bakurê Kurdistanê li xwe digire, li ciyên ku Kurd lê koçber bûne jî li wê derê jî berêxistin kiriye. Hevserok hatin hilbijartin. Xweş derbas bû. Hevanno ez hema cih bidim mesela ew ê axaftina Karasu bütçeya Rojava deqekî ev teqîna li Himsê ez li bendê me ku hinekî zanyariyên nû werin, agahiyên nû werin wey hatiye ez hema bi we re parve bikim. Ecela we tune ne em ji xwe sohbet dikin. Ev nûçiya deqeya dawî deqekî evan ez hema vê mesela Himsê ji we re bînim. Tamam. Ez hatim. Ka em binêrin di teqîna li Himsê de mesele çi bû? Çi qewmî?
Wezareta Tenduristiya Sûriye ra gihand ku di encama teqîna mizgeftê de 5 kes mirine heta niha 21 kes birîndar bûne. Ev nûçeya lezgîn e deqedawî ye. Teqîn danê nîvro li mizgefta İmam Alî li taxa Wadî el Zehebê ya bajarê Himsê Sûriyê çêbû. Piraniya şeniyê wê Elewî ne. Beriya niha hatibû ragihandin ku 3 kes mirine lê hêjmara miriyan derket 5 kesan. Çavkaniyekê ewlehiyê diyar kir ku li gorî lêkolînên destpêkê teqîn li ber ji ber bombeyê ku li nava mizgeftê hatine danîn çêbûye. Dîmenên teqînê de tê dîtin ku qulekî di dîwarê mizgeftê de vebûye. Dûxanê dîwar reş kiriye erê xalîçeya pirtûk tev li erdê belav bûne. Piştî ku erê 2024 de jî Desthilatê Beşar Esed deqekî tamam. Yani aniha rewş bi vî şiklî ye. Hevano ez hema bütçeya Başûrê Kurdistanê a Rojavayê Kurdistanê ji we re pêşkêş bikim. Ez hema vê bînim. Alimên Kurdî heqeten xweş bû. Xweşa xifî bûn. Wekî din dronekî gundekî dêr hefrê bombebaran kiriye. Ez wî jî hema ji we re bêjim. Paşê Mustafa Karasu heye, bütçeya Rojavayê Kurdistanê heye. Ana tiştê mihîm in. Komên hikûmeta veguhêz bi dronekî gundê Dûrê ê bajarê Dêrhefrê ê Tebqayê bombebaran kir. Zarokekî li wê derê şehîd bû, kesekî jî birîndar bû. Ev jî mesele ye. Hevano niha rêveberiya Xweser hevserokê desteya daîreyê hevserokê desteya darayî a rêveberiya Xweser Birêz Ehmed Yusuf destnîşan kir bütçeya sala 2026an milyarek û 577 milyon dolarê Amerîkî ye. Paraniya bütçe ji bo pêşxistina binesazî, perwerdehî, tenduristî û enerjî hatiye veqetandin. Meclîsa Gelan ya Demokratîk bi stûdyoyê kanûnê bütçeya sala 2026an pesend kiribû, erê kiribû. Kanûn bawekê fermî derket wê yekê kanûna 2026an bikeve meriyetê. Erê. Çile ya, yekê çile wê bikeve meriyetê ya. Ev kanûna pêşîn û kanûna paşîn serê mirova tevle hev dike ya. Ji çile re dibêjin kanûna paşîn hevano. Ne rast e ya. Meha çile pir xweş e. Deqekî. Hevano hevserokê desteya darayî ya Rêveberiya Xweser Ehmed Yusuf li ser detayên bütçe ji Anhayê re axivî. Ehmed Yusuf da zanîn ku Rêveberiya Xweser heman stratejiya bütçeya îsal di sala pêşiya me de jî wê bimeşîne. Bütçeya sala 2026an ji hiyên berê pêşketîtir e. Êdî her kantonekî dikare rolekî mezintir di siyaseta lêçûnê de bilîze, lê ji dahat lêçûna xwe berpirsyar e. Yusuf diyar kir ku mijarên wekî erkdarkirin, peydakirina çavkaniyên mirovî, lêçûn yani mesrefên mehane, diyarkirina çavkaniyên dihatê, dihat yani gelir ji bo kantonê, ji aliyê wê kantonê ve tê birêvebirin. Mesela dihata petrolê hûnzan çi qasî ye? Çi qas perê petrola Rojavayê Kurdistanê dikeve xizmeta bütçe. Yani ez bim tu cara petrola xwe teslîmê Şamê nakim. Ji 375 pereyê Rojavayê Kurdistanê ji petrolê tê. Hevanda. Em çawa rabin vê petrolê bidin Şamê? Mümkün e. Ez vê bînim ser ekranê ya. Yusuf di derbarê çavkaniyên dihatên xwezayî de destnîşan kir ku beşekî mezin a dihatên petrolê ne. Yani ev çavkaniya me ya ekonomîk dihatên petrolê ne.
pişre dahatên gümrük û bacan jî hene. Dahata kantonan ji sala 2026 wê li çavkaniyên dahatên xwezayê xezîneyê zêde bibin. Dahatên kantonan jî hene ew ê bikeve xezîna Rojava. Binêrin, ez ji we re tiştek bêjim. Ji sedî heftê û pêncê hemî mesrefên Rojavayê Kurdistanê ji petrolê tê. Ji sedî heftê û pênc. Ji sedî deh ji gümrûka tê, ji sedî sisê ji vergî û bajan tê. Bac yani vergî. Ji xizmetên rêveberiya xweser, faturayên elektrîk, av, meclîsên dada civakî ew jî hinek peratînin ama ne pir zêde. Mesela elektrîk çiqas peretîne ji Rojava re, pir nayîne. Av heye, meclîsên dada civakî heye. Di maddeya çaran ya Kanûna Bütçeya Giştî de hate diyarkirin ku lêçûna texmînkirî milyarek 577 milyon dolar e. Di maddeya pêncan de jî hate diyarkirin ku kêmasiya texmînkirî 213 milyon û 705 dolar e. Yani 213 milyon dolar kêm e ji bo sala pêşiya me. Ew divê were temînkirin. Çawa tu dikarî temîn bikî ji ber ku valahiyekê heye. Wan niyet kiriye bacên nû derbixin lê ew ê bajan birêxistin bikin. Na, tam berova jî. Divê me niyet nekiriye ku em bacên nû derbixin. Yani niyeta me tune em zextê bidin ser millet û bacê ji wan kom bikin lê em dikarin bajan birêxistin bikin. Ji bo çareserkirina kêmasiyê em ê li çavkaniyên nû yên dahatan bigerin, çavkaniyên heyî birêxistin bikin. Yusuf anî ziman ku rêveberiya xweser di kêmkirina lêçûnê de siyasetên aqilane meşandine, pirsgirêkên meaş û bêkariya nerast çareser kirine. Wekî din bütçeya 2026 komûnan di nava xwe de nahewîne. Kanûna divê mijarê de wê piştî ji nûva rêxistinkirinna komûnan û amadebûna meclîsên gel ên kanton, bajar û bajarokan were çareserkirin. Ev jî dî çiqas tê femkirin nizanim, ne meseleye jî hevanno. Welhasil zêdekirina meaşên karmendên saziyên rêveberiya xweser yek ji armancên serekî yên destê ye. Yani hevalê me memûr ê Rojavayê Kurdistanê muheqeq divê ji Şamê zêdetir qezenç bikin. Ji memûrên Şamê. Di her tişt li ser ekonomiyê ye. Eger karmendê we ji karmendê Şamê kêmtir qezenç bikin, pir xirab e, rezalet e. Muheqeq dibe aliyê aborî ve em ji her kesî dewlemendtir bin, ji bo milletê me jî, karmendê me jî, şervanê me jî hewcê xelkê nebin. Serfiraz bin. Ev ye serfirazî ye. Niha em tên ser meseleya ew ê. Tevgera Kurd, Mustafa Karasu, Partiya Karkerên Kurdistanê bi çavekî çawa li dewleta Tirkiye dinêrin, li pêvajoyê dinêrin. Ka em binêrin. Ez pir zêde ka tamam. Endamê Konseya Rêveberiya Kecekî Mustafa Karasu axifî dibêje AKP MHP ên ku muxatebê vê pêvajoyê ne ji bo pêşvebirina pêvajoyê xwedî îradeyekê şember xuyangî ninin. Yani serê wan vê gavê tevlê hebe. Mustafa Karasu dibe dewleta Tirkiye di nava xwe de nezelale. MHP jî AKP jî. Serê wan tevlê hebe. Di vê mijarê de mafê hêviyê heye heta niha soz dabûn lê xwedî sozê xwe derneketin. Mafê hêviyê pêk nehatiye. Abdullah Öcalan serbest nehatiye berdan. Di meseleya tecrîtê de jî pêşketinekî çênebiye. Tamam hin hevdîtin hene parêzer dem bidem, malbat dem bidem diçetê lê tecrît didome. Yani Öcalan nikare xîtabê civakê bike, nikare derkeve, nikare xibatê xwe yî siyasî birêve bibe, nikare pêvajoyê birêve bibe. Yani heqeten pêvajoyekî çawa ye yani? Ew pêvajoyek ku yek ji aktorê wê sereke nikare be xwe îfade bike, çawa pêvajo ye? Micarekî gotibû qaşo pêvajo heye hevalê me hêrs bibûn.
Yani ez wisa nabêjim tabii, nabêjim sözde pêvajo. Ez dibêjim ka qaşo pêvajo hebû, yani ve helbesta wan çi ye yani? Yani güya yani. Velhasıl mantıqa kurmancî nebe Tirkî nayfem kirin. Mustafa Karasu ragihand raporên ku ji bo Komîsyona Parlamentoya Tirkiye hatine pêşkêşkirin têrê nakin. Divê Parlamentoya Tirkiye îradeya çareserkirina pirsgirêkê nîşan bide. Ev îrade cem Parlamentoya Tirkiye tune ye. Karasu di derbarê Sûriyeyê de, di derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî beyan kir ku Tirkiye li hember Kurdan zimanê gef û tehdîtê bikartîne. Bi vî awayî aramî çê nabe. Di vî aliyê de Karasu Tirkiye rexne dike, binêrin çi dibêje. Siyaseta Tirkiye ya Rojavayê Kurdistanê bi temamî şaş e. Ka qaşowan Kurd wekî perçeyekî Tirkiye didît? Ma ne wisa ye? Nüfusa herî zêde ya Kurdan ne li Tirkiyeyê? Xizmên wan jî ka qaşo li Sûriyê bûn, li Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn, li ciyekî din dema mijar dibe Türkmen, xwedî lê derdikevin, Türkmenan wekî parçeyekî Tirkiye dibînin, maf hukûqa wan tê parastin, çand ziman nasnameya wan tê parastin, çima dema ku dor tê Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê ku li wê derê Kurd hene, mirovên li wir xerîbê Tirkiye ne? Na, nêzîkatiya bi vî rengî çiqas rast e. Divê Tirkiye xwedî li Kurdan derkeve, dibêje Mustafa Karasu. Yani ya pêşniyazekî ye. Yani vê derê bang li dewleta Tirkiye nake nabêje warin xwedî li Kurda derkevin. Yani normal dibêje li gorî medeniyetê, li gorî însanbûnê di şertê normal de dewleta Tirkiye çawa xwedî li Türkmenan derdikeve, bi vî awayî divê xwedî li Kurdan jî derkeve. Vaya ne pêşniyaza PKK ye. Normal şertê însanbûnê dibêje Mustafa Karasu. Di wê manê de. Yani normal dedît ev teoriya me ye jî demekî dirêj em dibêjin. Tirkiye ji bo Kurdên Qibrîsê çi dixwaze? Ji bo Türkmenan, ji bo Tirkiyên Qibrîsê çi dixwaze? Ji bo Türkmenan çi dixwaze? Ji bo Kurdan jî divê aynî tiştî bixwaze. Mustafa Karasu em gotina wî bidomînin. Yani eger Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin xwedî rêveberiya xwe ya xweser, dixwazin li wê derê bi nasname bi çanda xwe bijîn, Tirkiye çima xwedî li wê dernakeve? Çima Tirkiye destûr nade ku rêveberiya xweser bibe xwedî nasnama xwe bibe xwedî statû? Tirkiye çi wenda dike? Li Tirkiye piştî Tirkan nüfusa herî mezin a girîng ma ne Kurdin? Ma Kurd ne perçeyekî Tirkiye ne? Niha xizmên Kurdan li wê derê ne? Li Rojava ne? Çima bi vî rengî dikin? Çima radibin helbestekî wisa dijminane nîşan didin? Ne tenê Kurdên li Bakur Rojhilatê Sûriyê, ne tenê Kurdên ku deng didin Dem Partiyê, Kurdên deng didin AKP jî vê yekê fehm nakin. Kurd hemû vê nêzîkatiyê fehm nakin. Tirkiye çima vê yekê dike? Lewma ev nêzîkatiyên dewleta Tirkiye ne rast in. Ma Tirkiye nabêje çima li Xezayê ev şer diqewime? Çima İsrail êrişê Lublanê dike? Çima İsrail êrişê filan deverê dike? Ka li hember İsrailê derdike? Li hember şer derdikeve? Dibêje bila aştî çê bibe? Lê niha çawa mümkün e rabe bibêje eger Rojavayê Kurdistanê bi vî şeklî tev negere em ê müdaxele bikin. Vebijêrkên me şer li ser masê ne. Yani ev çawa mümkün e? Çawa dikarin vê mantiqê pêş bixin? Ev çi mêjî ye? Dibêje Mustafa Karasu. Tirkiye ve yani divê Tirkiye ji xwe re dibêje ez ê wê derê bikim qada şer. Ka qaşo te giranî dabû ser aştiyê. Li Xezayê aştiyê dixwazî, li Lublanê aştiyê dixwazî, li Sûriyê aştiyê dixwazî, lê li hember Kurdan jî şer îlan dikî. Li wê derê Kurd û hikûmeta Şamê dikarin pirsgirêka xwe çareser bikin. Dikarin nava xwe de nîqaş bikin. Ew ê çareser bikin jî. Pirsgirêka navxwe ya Sûriyeyê ve ye. Eleqa wî bi te tune ye. Yani tu bi îşê xwe re eleqedar bibe. Di derbarê mafê hêviyê, di derbarê şertên Abdullah Öcalan de Mustafa Karasu çi dibêje? Ji bo ku Abdullah Öcalan karibe di vê pêvajoyê de rola xwe
ab bandor bilize ve şart û mercên azad ê jiyanê ê xebatê werin amade kirin. Ev mijareke hukukî ye, mijareke qanûnî ye, ji aliyê destûra wan bi xwe ve hatiye qebûlkirin ku mafê hêvî heye. Mafê hêvî ji bo wan kesan e ku 25 salê zêdetir bi qasî 25 salan di zindanê de mane, dikarin werin berdan. Hevan nû ez hema lewê binêrim, nûçeyên deqeya dawî eger tune bin, we jî tonkê tişt nivîsandiye, mala we ya va her hebin. Eger hûn bikaribin ji heval û dostê me re bibêjin bibin abone vê sîstema abonetiyê û endametiyê em hinek pêş bixin mala we ya va, pir şad dibim. Li Xeza Lublanê êrişên artêşa İsraîlê didomin, wekî din erê li Himsê 5 kes hatin kuştin di wê teqîna li mizgeftê de. Mesele ev e. Tiştekî hebe ber bêvarê ez ê ji we re çê bikim. Hevalê min Ronî Riha ew ê kengî tevî be ya. Bi Salih Müslüm ra hevpeyvînekî çêkiribû, di Nûdemê de hatibû Nûpel, di Nûpelê de hatibû parvekirin. Ev röportaja Salih Müslüm ya di Nûpelê de ji aliyê hevalê min Ronî Riha ve hatiye çêkirin. Wî nivîsiye, wî amade kiriye. Hatta me xwest dîsa Salih Müslüm bibe mîvanê me jî ez û Ronî Riha em bi hev re jê pirsan bipirsin. Ez bar dikim niha hinek bi meseleyê xwe tedaviyê re eleqedar dibe, tenduristiyê xwe re eleqedar dibe. Em jê re saxî silametî dixwazin. Mamoste Salih Müslüm hema kengê baş bû, em amade ne çend pirsan jê bikin. Kesayetiyekî girîngî Rojava ye. Di rêveberiya PYD de cihê têkire. Zemanekî serokatiya PYD kiribû, çûbû Tirkiye hatibû. Yani gotinên wî, nêrîna wî girîng e. Hevalên ku merex bikin, hevpeyvîna Ronî Riha ya bi Salih Müslüm re bixwînin di Nûpelê de ye, lê bi zimanê Tirkî. Eger Ronî bibe mîvan rojekî em dikarin behsa vê hevpeyvînê bikin. Yani min xwendiye lê ez naxwazim tenê ji we re bêjim, em bi hev re ji we re bêjin baştir e. Ka çi têde ye. Xatirê we silav rêz hevalna.